Ez Ramazan Hemze me, dayikbûyê ji Dihokê 1956ê. Min bekaloriyus û cûrociya heyî. Vê gavê ez li Zankoya Dihokê rêveberê Senterê Vekolînên Sazî me yê Zankoya Dihokê we wek îxtîsasê nûke ku ez tê de şûr dikem pitir ez bi warê stratejiyat û siyasetên avê. Min pênc çîgît hey, sê kur û du kiç. Elhemdulillah ev ew bûn ew ê vê gavê jî hevalê wan bêjin ku bi rastî mirtah in li gel çunku ew karê ew dikin cihê xwe yê girtî. Yanî du ji wan diktor in û du jî muhendis in û yek jî muderîse ye. Wextî de ez talebê zîrek bûm yanî ala esas çima tubê bes min pitir hez canibê hendesî û evî karî dikir bi rastî. Piştî min jeolojî ixtiyar kirî pitir ji ber avê û sikra û dîtina avê û dîtina madena û dîtina jiyaneka dî. Ilmê jeolojî ilmekê sehreka bi xwe ve heye yanî ewekî xisûsiyeke bi xwe ve heye. Heke tu Kîr çiye di nav de jiyana mirovî hemî dibite jeolojî. Çunke ew xwarina tu dixwî elaqeta bi wan madena û wan kanzan ve hey. Erdê tu lê dijî, dibîjî an çiya ye an deşt e an nuhala newê axa te ya sor e ya şîn e ya rengê axê. Ava tu vedixwî ya şirîn e ya tehl e. Ev e hemî û gelek tiştê dî çîne di babetên jeolojî de. Fe bi rastî wextê ez çûm bi rexbet ez çûm evî qismî. Ez li hindek kuliyê dî jî qebîl bûm û bi rastî ez neyê pêşeman im ku ev îxtisasê me wergirtî û piştî hingê ji vî îxtisasê jî Ez çûme di îxtisasê pitir yê avê de û cizekî ji wî bîvelerz û ev erde bû çi tijî tu çawa tijî tu em dê çawa xwe parêzîn û dê çawa xandî û bi rojê di xwe çêkeyn. Ez li ser van babeta diazirînim û ez behsan ser çê dikem û we hinde car li kulî jî ez bi van dersa jî dibêjim. Fe bi rastî ez gelek hez dikim ev babete yanî di jiyana mirovî de wekû rewşenbîriyeke giştî mirov bizanît. Ji bilî wê ku tu wextê çiye tê de wek zanist tu lê fêr bî. Yani ez hekevê jiyan jiyaneka yani ya ya serferaz e. Mirovî resîdê mirovî hemî gava resîdê mirovî li benqê ne ne resîdê mirovî ye. Gelek kes li benqa pare hebûn parê tu yê çûyn. Bes resîd ew e yê şexsê te, huzûra te. Gelek ciha eke tu yê hazir nebî sîbera te li wêrê bît. Daymen ez hez dikim sîbera min li erda bît we sîbera min gelek erda jiya hey. Bêjinê basme. Yanî min li dewrê xwe me gelek karê dikirîn. Eke em sekêne Televîzyona Kurdistan li hevde li sêzdehî 7992 yekemîn kes bûn gel Hinde hevalên jeolojî me bitlekê panzînî îna derê ji tawkê me dane ser mêza cenabê Serok Barzanî li Findeq Lomana. Ne tiştekî bi sana wî wextî wextê tu bibî şûrekî hosa bikey em dîrbîn seh dikeyn. Ez ji wan mirova me ez meselên stratejî seh dikemê. Her wisa wextê ez midîrê abarê di fetrekê de yekemîn burxî yanî hemî dizanin muhafizê Duhokê Seyîd Ebdulezîz dizanîtin yekemîn burxî Qerarê de heşeş ez bûme eger hûn me hefara sê hefara me daxil kirin û piştî hingê jiyan. Yanî min hindek tiştên mîfseliyê teynê li Kurdistanê me yê kirî. Bes çunke tu wekû îlam li ser nehatiye kirin. Yanî meselen eva gaz û panzînê ez dişêm hemî gava lê bidem û bêjim û we yanî ku ez ê bûyme sebeb bes eve naçê bît. Ez tu ca heşindê nakem. Hez dikem xelkek. Behs ket. Yanî yanî li dev xelkî tişt bête gotin hema heke te te got mana wê tu şiûrê dikey feraxekî tijî key. Fe şûrê têne kirin bes cihê xwe yê girtî yanî bi rastî em ê dibûyne sebeb me gelek tiştî guhartî û li hezar xelkekî li dîv çîtin. Yanî bo nimûne di jiyanê de eke tu bibiye medrese Ew tiştekî muhîm e, yanî şexsiyetê derkevî ku şexs tu biye medrese xelkê li medresa te vê gavê jî xelkekî ez dibînim keyfa min têt muhendis e, doktor e, îxtisasê wergirtî bêjtin bernamê zanim min û mirov ev ê min pêşkêş kir bo 10-12 sala li şaşa televizyona Kurdistan ev e bûbû eger bû hindê ku ez bişêm evro xwendina xwe ez muceb bûm bernamecî me nezanî kengî dê ew roj êd kengî ew saet dêt em sekêne bernamecî min pê xweş e ev li vêrê tu şuûrekê tu bûya medreseyek xelkekê jê texerrucî bîtin we bi îcabiyet. Avadakirina vî miletî yanî tu biçiye xelkekî li bazarekî li cihekî xelk îhtiram û teqdîra te ev baştir e ji îhtirama madî an ya wezîfî. Gela wezîfe ser min erz bûyîn min hez nekiriye û ez hez jî nakem. Ez hez dikem her musteşarekî wisa bim her xîbrek hebît her telebek hebîtin dehan telebe vê gavê li seranserê cîhanê profaylê min dixwînin و ez pisyara bo min tênin ez awa dikem telebê doktorayê ne ustaz in bahis in. Berî du roje jî her vê munasebê şerîkeka Lubnanî eva ku xerîta çêdiket û mesailên jeolojî û avê û ew yanî profaylê min dît teqrîben saetekê hez kir gel min baxivin û hemî xebîr û şehreza ne. Ji ber vê çendê bi rastî mirov şiûrê diket yanî ev xizmeta te kirî wekû dibînî fîro neçûye û em spasiya xelkê xwe jî dikeyn ku ev şiûreyê heye ku xizmetek bi wanê hatiye kirin. Gavê jî li camiê min sê çar pênc kuliya muhazereyê teyn yanî ez bi teleba ve û tehzîra madê zanistî û tiştê nî bideyê yanî telebe gele ca texeruc bi gele îstîfadeyê dîtî min pê xweş bûye telebê min ders gotînê firsa şûlê zîtiriya dîtî bi xwe Min pê xweş bûye. Vê gavê ez kitêbek hebe dibixînitim, ez ez bixînim. Wekî dijî hindek heval me yê tên car car em telefonê bi got em tirîne xalê li erdekî. Jiyan jî her ya piçekî ya ew bû ya mienqed bû yanî umrê me jî ew vê gavê meselen ew jiyana tu dijî bû vî umrî hemî bûne kafê. Tu cih nîne gelek car em li duhekê digerîn pîne cihekî rîne xarê bi rastî ew cih bi umrê me em sê çar bûne şebabî vica çiye nav nergîlê de û zewqê bi cihê re jî têk deyî. Ji ber hindê fe pitir jiyana min ya li mal. Lê evê ku mezin bîtin êdî sehketê hind av nebît an avê giran bikirît fî sebîlî hindê wela û me'l ilm av em cihekê têr avîn jî fe ev îdara avê û ew min pê xweş bû wextê ev mulahaze nevîsî telefona min kir got min tiştekî hosa nevîsî li ser te ez hez dikim tu bixînî keyfa min pê hat xelkek hosa Berhemê mirovî pêşçav ket. Yanî ne ji bi xwe. Mirov hindê ew nake bes. Xelkek bizanît ku tu yê westiyê ya xweş e daîmen jî Rebel Alemîn jî wextê tu şûlekî bikey tu miqabilî tiştek bû te bêt tu şiûrê dikey yê menewî yê ruhî beşer Lazim e te danûstandin hebît. Careke dî meselen yekê ji gazinda nebû min, min nevê ez van sohbeta bikem. Bes meselen dê hên navê cada danin, dê navê kolanka danin, dê navê tişta dan. Em daymen çîn ew mirovê mirîş nîka em tên wî mirovî sax dikeyn. Ez hez dikem ev xelkê li dehan mamosta bi dehan xelkek te yê hey li vê derikê xizmeta bajêrekî her bajêrekî xizmeta hey. Evê xizmetê pêşçav ke navê kolan kolanekê ewekê tu bêxiye ewî dikey tu bişêyî ewî dî bikey. Ew mirovê tu li gel xwarinê xweş dikin û tamekê denê yanî tama xwarinê ew e eva te li ewî dî hey yanî li gel mirovî ez şiûre yanî hevalînî û mirovanî û xêzana te li gel tu wextê tu li gel xêzana xwe bî Tu nan û çayê bixwî bi reya min ya xweş e. Wa tu li gelê kesekî mirtah nebî, tu xozî bixwî tu mirtah nebî, fexwarin ne muhîm e. Reng rengê jiyanê her werzekî ez heşt hemî renga dikem. Wextê dibite buhar yanî rengê buharê lazim e. Ha mesela vê gavê tu yê gazinda dikey. Ka buhar? Yani keskatî nemaye. Wextê payîzî heke bû te ewî dî nebarî te belg neyêne xarê û reng zer nebît û û qehwayî nebît û zivistanê çiya spî nebin û yanî tu şiûra bi van renga di kengî key dê dê her mewsimekî her wextekî ew rengê ciwan e û ew renge tu lazim e tefaelê li gel bikey û jiyana xwe li ser bibey ne rengê ewî dî bît. Wek îxtisasê min ez heke milefê avê bi ciddî bête wergirtin ji layê xelkekî ve ji layê hikûmetê ve ji layê xelkan hemiya ve av av jiyan e. Çi aboriya avê de çi hikûmet û proje ya ev tiştê toza heke te av kontrol ser kir jiyana te mala te hemî tiştê dê paqij jîngeha te dê paqij bîtin. Ev e ez ji vî canibî ez hez dikem ev tişte hebîtin û hikûmeta te û xelkê te ewan şûl û mûla bû te rêkûpêkî yanî bene serî.